Hunermendê Kurd Şêrzad Efrînî ku bab, dapîr û kalikê wî yên dengbêj û hunermend bi hezaran stranên xwe bo gelek dengbêjan li Rojavayê Kurdistanê pêşkêş kirine û bûne pêşeng. Lewma niha wek mezinên xwe bi mebesta xizmeta çand û zimanê kurdî li xerîbiyê li welatê Swîdê zarokên Kurd fêrî zimanê kurdî dike û Bi sedan stranên kurdî dinivîse, her wiha distire. Bi taybet bi zarokan jî wan stranan ji zarokan re pêşkêş dike. Min li vê re behsa hunermendê kurd Şêrzad Efrînî dikim. Bila bizanin hevkarê me çi ji me re hazir kirine kerem bikin. Wane to şîrîn e li nav buhara rengîn e ji wê darê tê vê darê li nav xemla buharê li nav xemla buharê ji wê darê. Eger zarokên Kurd zimanê dayikê ji bîr bikin û bi kar neynin, li ser navê Kurd û Kurdî çi hebin wê tune bin. Eger win çûn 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 Efrînê silava bikin li Şîrînê. Hunermendê Kurd Şêrzad Efrînî yê kurê dengbêjê navdarê Bavê Selah ku bi deng û awaza xwe bi sedan kilam û gelek destanên Kurdan heta îro veguhestiye, bi van gotinan balê dikêşîne ser girîngiya ziman û çanda Kurdî. Hûriya reş kakulî aşiqê dîwane me. Hunermendê Efrînî bi vê mebestê heta niha ji zêdeyî 300 stranên kurdî nivîsiye û gotiye. Taybet ji bo zarokan jî bi dehan stran nivîsiye da ku zarokên kurd zimanê dayika xwe fêr bibin û ji bîr nekin. Ger tu nazik sorgulî bilbilê mestane me. Bavê min digot eger zarok tu baş perwerde nekê pêşerojek xerab e. Ji ber wê jî min jî dest pê kir. Bi rastî min pertûkek hew helbestên zaroka ji bo zaroka min nivîsandiye. Hemî Stranên zarokan e min bi xwe nivîsandine û hinek ji wan gelek ji wan min kirine stran jî di YouTubeê de hene. Şêrzad Efrînî ku mezinên wî, bav, dapîr û bapîr tev dengbêj bûn, ji zaroktiya xwe ve dest bi fêrî enstrûmanên muzîkê û stranbêjiyê dibe û bi vî awayî jiyana wî her bi çand û hunerê re derbas dibe. Çar werzên salê hene hemî ji hev cuda ne. Çar werzên salê hene hemî ji hev cuda ne. Yek buhar yek ha. Bê guman malbata min bandorek mezin avêt ser min. Ji ber ji biçûkaniya min de her di mal de amûrê muzîkê hebû. Diya pîr yanî pîrka min wê jî stran digotin. Ji xwe ez şeş sala li ba wê dijiyam li gund. Wê jî bandorek li min kir. Apê min ew jî li gund bû. Wî jî him stranên folklorî wê nûjen digotin. Vêca di heyameke muzîkî de ez mezin bûm. Piştre ez hatim Helebê bavê min jî hinekî ez fêrî saz kirim. Bandora wî jî gelek li min çêbû. Wekî bavê Selah kurê wî Şêrzad jî ji ber karên xwe yên li ser çand û zimanê kurdî gelek caran ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve tê girtin. Ji ber van zextan Şêrzad berê xwe dide Swêdê û ew 15 sal e li wir li gel stranbêjî û fêrkirina zimanê kurdî peykersaziyê jî dike. Gava min bi te re dibînin, çavan ji ser me hilnînin. Min li te dil heye, ma xelkê çi ji. Ême em her tim berdewam berdewam yên tiştê me ji kal û pîrê xwe girtiye em dixwazin her bimîne ev folklor û ev stran. Ji ber wê jî gavê derfet çêbû ku ez wek mamostê zimanê kurdî kar bikim, yekser min got karekî baş e yanê ji ber em dixwazin li welatê Ewropa miletê me yan jî zarokên me zimanê xwe wenda nekin. Ev tiştê herî giring e. Gelek şagirtê me hene, bêguman bandora me jî li wan dibe û bi vê rengî ji bo ziman û çanda. Kurdî her bimîne û berdewam bibe. Şêrzadê Efrînî ku bavê wî û kalikê wî Îbramê Tirko li Rojavayê Kurdistanê bûne pêşengên gelek dengbêjan û li ser hunera kurdî wek ekoleke girîng jî tên zanîn, niha Şêrzad bi xwe li xeribiyê di rêya mezinên xwe de karê hunerî yê kurdî didomîne. Dilberek min dê di xew da dêm wekî bedra şefeq da Ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye Dilberek Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol. Şefeq da Ez kirim dîwan û sewda ma gelo.